روژ باش روژاوه باش روژاوه گش روژاوه خوش و روژاوه همیان بخیر به از مزگین خم دیسا به رنگ و دنگ خواه و به نوچه این جیهانی ده همبر و مه دیروک 10 روژ یکشم سال 2024 ده دیروکه ده ای روژ لیچین کولتی بفرمی هاترا کرن ده سال 1919 ده توکیو هات بومبه کرن و 125,000 مروف مرن ده سال 1945 ده İsrail'e tevkujiya terkumiya pekani di sala 1998 em derbasî beşa xwe ya çîroka bibin. Çîroka me ya îroj ji gotina gotbavê te swara kuşt han peyara, got han swara han peyara te. Carinan hîn bûyer tên serê mirov ku şikl û şêwaza bûyîna wan bûyeran di rewşa mirov de guhertinek çênake û ev tişt û rûmeta ku mirova ye winda kirî bişûn de nayne. Bi niyeta vê gotinê digihêje serhatiya peywendiya kurê kuştiyekî û mêvanên wî yên şînê. Dibêjin carek ji caran mirovekî ku di nav civakê de xwedî rûmet hate kuştin. Malbata wî li şîna wî rûniştî bûn. Girseyek mêvan ên bi rûmet hatibûn şînê. Hemû kesên rûniştî ew qas xemgîn û xwedîkeser bûn ku deng ji kesî nedihat. Kurên zilamê ku hatî kuştin jî li wê derê rûniştî bûn. Ji hurmet û rûmeta mirî jî devê kesî hil nedihat ku bibêjin serê wesa be. Wê gavê mirovek kete hundir. Bêdengiya civakê bi silaveke ecêb xira kir şûn de ji kurê wî yê mezin re got: Xwarzê, bavê te swaran kuşt an peyaran. Kurê yê kuştî ê mezin ne bi dilê xwe bersiva pirsa wî da. Kuştin şûn de han swara han peyara. Belê, em ji vê çîrokê fêm dikin ku di hinek bûyeran de bûyer negirîngin. Yani di hinek encaman de bûyer negirîngin. Mîna ku dilê mirovekî şikandi ve şikandiye. Hûn nikarin bêjin sedema wê ev bû an jî ew bû. Ew dil şikestiye û encam nayê guherîn. Dilê hev neşkînin. Em derbasî beşa xwe ya naverokan bibin. Romanan ku dixwaze ku bibe ya gelek zimanan jar lê sermest. Ji hewldanên ewrên xwe yên modernbûnê ve hima bêje hemû cehd û qirik tehliya me Kurdan ji ber pêwîstiyekê bû û hê jî wilo ye. Çimkî gava ku em bîyên ji derveyê xwe hisiya bûn hasil du Mûsir derketibû û diviya bû me bilezanda ji bo em bigihîştana xelkê. Wê dilîna domdara derengmayînê kiribû ku me bi çavên şûrekî li xemeya di dest xwe de an jî li klavyeya xwe binêriya. Romana me jî ji vê yekê ne bêpar bû û diviya bû bibûya kurteya geşadanên civaka me. Gotiye di nivîsa xwe de Fereç Koîstanî. Ji bo berdewamiya nivîsê hûn dikarin bitekînin malpera Nûhev Medyayê. Yekemîn Festîvala Fîlmana Zagrosê dest pê kir. Di çarçeweya yekemîn Festîvala Fîlmên Kurdiya Onlayna Zagrosê ku yekê adarê dest pê kir û dê heta 31 adarê bidome. Pazde fîlmên Kurdî dikarin ser înternetê werin temaşe kirin. Her wiha ev yekem Festîvala Kurdiya Onlayne ku cihê xwe di dîrokê de girt. Taybet ji bo vê festîvalê pazde fîlm hatine amade kirin ku 8 jê fîlmên dirêjin. Di nav van fîlman de ku bi zaravayên cudayên Kurdî hatine gişandin, fîlmên pêşîn ên li ser Kurdan giraz û zerê hene ku di salên pêşînên Yekîtiya Komaran Sovyetên Sosyalîst de di sala 1926 de hatiye nîşandayîn. Tekaz biçin temaşe bikin. Ez her şevliyekî temaşe dikim û gelek kêfxweş dibim vê derfetê ji dest bernedin.
Formata Liga Şampiyonan guherî UEFA xwe ji bo guhertinên girîng ên formata Kupayên Ewropayê amade dike. Li gorî formata nû ya ku dê ji sala bê 2024 û 2025 pê de derbasdar be, hejmara tîmên Liga Şampiyonan, Liga Ewropayê û Liga Konferansê dê ji 32yan bibe 36 û ji bo her lîgê bi tenê komek dê bêavakirin. Di vê komê de her tîmaka Liga Şampiyonan û Liga Ewropayê heşt, her tîmekê Liga Konferansê ya Ewropayê jî dê 6 pêşbirkan bilîze. Heşt tîmên pêşîkê dê derbasê konaxa tûra dawî ya 16 tîman bibin, tîmên di nav rêzbendiya 9 û 24 de dê derbasê konaxa play-offê bibin û yên dîtir dê jê bikevin. Ez weke her car di mijara futbolê de mafya xwe yê bêdengmayînê bikartînim. İmanam ji futbolê diçe. Heştê Adarê Roja Cîhaniya Jinan. Roja Cîhaniya Jinan wek rojeke wadedar tê zanîn ku her sal heştê Adarê tê pîrozkirin û balê dikişîne ser mafên jinan, wek hevî û pirsgirêkên zayendî. Ev roja taybet bi bûyerên berê û têkoşîna jinan pêk hatiye. Bi çalakiyên tê bîranîn ji bo hişyarkirina mafên jinan wek hevî û pirsgirêkên zayendî tên lidarxistin. Ji aliyê dîrokê ve bûyerên ku di heştê Adara 1908 de di greva karkerên tekstîlê yên jin de qewimîn û piştî vê grevê Konferansa Jinana Navneteweyî ya ku di sala 1910 de li Almanyayê hate lidarxistin bandorê li wan dike. Niha li gelek welatan heştê Adarê bi çalakî û kampanyayên cûrbecûr tê pîrozkirin. Ez ji vir carîke din Roja Cîhaniya Jinan pîroz dikim. Jin hemî ketkarin û ev nikare were înkar kirin. Qedrê jinan bizanibin. Gerdûn bi jina rengîne vê qebûl bikin û bi vî rengî tev bigerin. Nuhev yeksaliye. Malpera me ya ragehandina Nuhev Medya yeksaliye. Nuhev Medya par nehê Adarê dest bi weşanê kir û îro salvegera damezrandina wê ye. Nuhev Medya şanaz û serfiraz e ku îro di xizmetguzariya Kurdî de sala xwe ya yekem temam kirî. Di sala yekema Nuhev Medyayê de em pêvajoyeke têr û tijî bi nûjenî û çîrokên balkêş di cîhana medyayê de li dû xwe dihêlin. Ev pêvajoya serkeftî di sala yekema Nuhev Medyayê de em pêvajoyeke têr û tijî bi nûjenî û çîrokên balkêş di cîhana medyayê de li dû xwe dihêlin. Ev pêvajoya serkeftî di sala yekem de careke din pabendbûna me ya ji bo rojnamegeriyê bi kalîte û bandora civakî nîşan dide. Nuhev Medya ku bi nêrîneke modern hatiye avakirin, îro di kada înternetê de ji bo naverokên dewlemend û gehiştina agahiyan bûye navnîşaneke naskirî. Nuhev ji keç û xortên Kurd re mecalê dide, rêyê ji wan ve dike ku hêza pênûsa xwe nîşan bidin. Di nav derfetên teng de bi hizr û enerjiya ciwanên li gel bîr û baweriyeke mezin sala xwe ya pêşîkê temam kir. Weke malbata Nuhev Medyayê em dizanin ku para herî mezin di destxistina van serkeftinan de hûn xwendewan û temaşewanên hêjan e. Spas ji bo piştgirî û alaqeya we di sala me ya yekem de em li vê derê ne ku we ji bo pêşerojê agahdar bikin. Ji ber ku ez ji rengek ji rengên Nuhev Medyayê me ez bi vê serfirazim. Min jî bi wan re sala xwe temam kir. Ji dema ku Nuhev Medya ava bûye ez bi awakî yani bi dilê xwe bi wan re me ez serfirazim ji ber vê û ez dibêjim ku akûbet li ser pîrozbahiya salên 2025 jî başê ku tu heyî Nuhev Medya. Çend agahî derbarê Floridê de. Beşa kanzayiya Floridê sodyum an jî pêk hateyên sodyumê ku li ser erd û xwezayê gelek zêde ne. Ev madde ji sala 1930 vir ve girîng bûye ji ber ku di lewkolînekê de hat dîtin ku kesên ava bi vê maddeyê vedixwin, nexweşiyên diran û pidiyê li ser wan kêm dibin. Ji wê demê ve Komeleya Pizîşkên Amerîkî û Rêxistina Tenduristiya Cîhanê bikaranîna vê maddeyê pesend kirine û bandora vê maddeyê di kêmkirina rîzbûna diranan de hatiye îspat kirin. Nexwe ez jî dibêjim ku
فلوری بکار نینن. دبه کجی با درانم باش به لیج با گلک تشتین جودا زرار و کم کرنه. من دمن که لیکولینک زیده سر و مجاره کر. فلورور دبنگه ها خود ماده یک توکسیکه. یعنی لاش نکاره وی بتمامی باویجه در وی خواه. به تایبه چه سرزارو که زیده ترماینده. دکار سر هورمون و انسولین دلاش امروز ده زراری مزن در خواهوله. لأس هر زیده خوازم بالی بکشینم سر وی که هنجی زانن دمجی ما همیان ده بناوی بترکی دبیجن اپیفیز بزی ارگانیک هیه. هنده کس دبیجن چاوی قلب آنجی چاوی سیمین. ev organ hormonu DMT, serotonin و melatonin belavlaştı ki بپرانی لسر هی سنمه بهز یعنی به ترکی دبیجن پسیشی güç تبی کارن یعنی اف هورمون جبو اف تشتایه yani bu kurtansı dikarın bejme ku ev florur ev organi dmejiye de kodike u nahile kuveke xwezaya xwe bixebite yani em dikarın bejin riheme kordike لسر و مجاره لیکولینه بکن و بیام فلورور بکارنینن از بخوجی اف دو ساله ماجونا درانا یا به فلورور بکارتینم از پیشنیاری وجید کم پیشی لیکولین بکن پیره ایجا دوازم بکاربینن نینن هم بریاراوی بدن بله هم دیسا هاتن داویا برنامه آخوه مدیسا دمک خوش و گش به هفره در باز کر جبو آگاهی و نوچه نوجان جیهانی وجود دزانفورماسیون دور نوه مدیایه بشوپینن بمینند خوشیه ده بخاطره و